Bi navê Xwedê mezin û dilovan rêzdaran silav û rehmetêd Xwedê li ser hing û bin her cihkê guhdarî û bîneriya me dikin. Xweşhal û bextewer în em û hîn di Remezana ev sale gihiştîne êk. Dua li Xwedê Teala dikeyn vê Remezanê bikete Remezana serkeftinê bo ummeta Îslamê û her dîsan taybetî bêjîn bo xelkê Xezze û Felestînê û axa wan rizgar bît, Mizgefta Eqsa rizgar bît. Ev cihê dagîrker bişkên û ji nav biçin û her êkê piştevanî û harîkariya wa diketin. Belê rêzdaran xwedê hez ketin bernamekê nî Remezan û plan dê digel hewêt rêzdar dabîn bi mêvandariya zor berêz Doktor Nezîr Seîd Sûrcî mamosteyê Zankoyê. Xwedê hez ketin her care û dê çend tewereka yan bijîn çend babeteka li ser planê Dê gengeşê li ser keyn bi wê yekê ku em vê heyva Remezana pîroz bi mezintirîn destkeft ve derbas bikin înşallah. Belê doktor em xweşhalîn ku gel te beşdar bîn û xêrhatina te dikeyn. Ke em bêjîn her destpêkê pêşî ku biçîne nav navaroka vê xelekê de em bêjinê plan çi ye bi şêweyekê giştî eger pênasekê bide planê. Belê, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillah ve selatu ve selamu ala Muhammedin Resulillah. Destpêkê ez jî pê xweşhal im gel te bim rastî bi vî bernameyê pêk ve ku bernamekê gelekî giring e û berî biçîne nav babetê xwe de pîrozbaya hatina vê heyva hûya mubarek hûya heyva mezin heyva ku Rebbil Alemînî mezin kirî pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem gelek giring kirî ehlê esmana hemû dizanin ku ev heyve çend ya cuda ye belku xwe ev ê di beheştê ji de Hemû dizanin ku heyveka gelek gelek ya cuda ye. Pîrozba vê heyvê li xwe dikeyn û li xwişk û birayê xwe û bîner û bîser û yê tu vê radyoyê dikeyn. Radyoya Peyam. Îşallah Xwedê Teala tewfîqa me bidetin em biçîn heyvekê wekî Xwedê wekî Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem bo me behs kirî em vê vê heyvê wetu beyne serê. Seyda babetê planê plan Tiştekî gelek gelekî giring e. Xwe plan pênaseka Kurd deynê ev ye. Te bernamekê hey bo cêbecêkirina hindek armanca. Yani te hindek armancê diyarkirî dê te hebin jiyana xwe de. Te planeka hey te hindek rêkê te heyn rêka dê deye ber xwe. Evan rêka pê bigehiye van armanca. Îca ev armanca Yani ka di çi şekil bin, çi şekil nebin, bes mühim muxtasaran şi bijîne ev ye. Tiştekî hey, ew tişt vê gavê nikte niye mana. Evet ew armanc ew bin, yani nikte nebin vê gavê. Ne tiştek te hebîtin, tu dibê ez dê planekî bu danim da bigehim. Tê hey. Yekî sare hey bişte ez planekî dem da min sarek hebî. Te her sare hey. Yan tu dibê sarê guhurî, Yani plan bir şey weze. Tendek armanc da. Armanc bin ev du cûr. Çimijnê. Endek armanc yet heyn bu tendek tişt nikniye di dest xwe veyînî. Tendek tiştê nikhey yan dê pêş êxê yan dê guhrî. A dest xweş. Yan hindek tiştê hey xirab e vê tu nixûne hêlî ku ew in bibne rêgirê te ku tu pê pêş kevî. Yan hindek tiştê heyn Tê nikeyîn bes vî tu çi lê bikey quwettir bêxî zêde bêxî zêde keynî xwe da tu gehiya wan tiştê te li ber hey. Doktor Asayî wextê heyva Remezana pîroz têt yanî bi xelk bi şêwekê giştî hemî bi rojî dibît digel rojî girtinê ku heyva Quranê ye Quranê dixînît aye li vêre çi girêdan pêk ve heye planê digel Remezanê? Dest xweş. Seyda wextê min Quranê dixînît Bi taybet ev sureta meşhûr Suretul Esr ki İmam Şafii dibêjte eger ev suret ev tenê nazil ba li Qur'anê bes bû. Bû çi? Bû. Dît ku mirovî çi kom diket ev e. Wan wan tişta datnêtin, şîn bijînê wan rêka bo mirovî diyar têxîtin. Wan tişta mirovî diyar ev ê pê mirovê di vê dinyayê de ser dikevîtin. Rabbil Alemin çi emir diketin? Wel esrî innel insane lefî xusr. Her wekî ê dibêjte me Însanê nacih, însanê serkeftî, însanê ev ê divêtin dinyayê de yê dest yanî bijînî însanek serkeftî bi qiyametê jî însanekê rîspî bîtin. Ew e yê demê xwe bi ciwantirîn şêwaz û bi rêkûpêktirîn reng yanî ew ketin serederiyê gel ketin û plan bo hevîtin. Şimînê ev evê dem hey demek he yanî demê xwe însan ciwantirîn û baştirîn şêwaz rêvebetin. Ew însanê xisarete wextê vî demek rêkekê. û şiklekî bibûrînîtin derbas ketin jiyana xwe de ne rêka Xwedê ne bi razîbûna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ne zivrî te ve bûyî bibîte resîdek bîte serkeftinek ne li dinyayê ne li qiyametê. Fe însanî xisaret Ramazanê dawa Ramazan ser me hemû da têtinokî te behs kirî. Em hemû dihîtîne çîna daw Ramazanê de. Belê xelk dihête cuda kirin Ramazanê de. Ew ê berî Remezan bêtin plan bi xwe dana yan eleqel bîdayeta Remezanê hizreka hizrekê dê ket û rawistanekê digel xwe biketin ku çi biket, çi gorankarî li xwe biket, çi armanc hebin, ha ev kese dê destkeftiya bi dest xwe veynî. Ew kesê Remezan têt çi hizra ji bo Remezanê neket, mucerred însanekî îtiyadî Remezana hat, înna lîllah we înna îleyhî raciûn dê bi rojî bim, spê de rabim, binvim, bixwim, vexwim, bêm, biçim. Ey tiştekî we tov neket, hizrekê neket ka çi biket, çi kariyê giring e vê dibiketin, pisyara vê hindê neketin, wekî Rebbil Alemin Quranê de me fêrê hindê diketin, ya eyyuhellezîne amenû vel tanzur nefsun ma qeddemet li gedin mesela vel tanzur nefsun ma qeddemet li ged eve biryar çi nîşan me doktor? Bişte te berî xwedanekê bike vel tanzur Eve hizirkirine paşerojê de. Îca êrek em tefsîr kin qiyametê ihtiyadî ye. Heke tefsîr kin dinyayê ihtiyadî ye. Muhîm tu planek te hebît berê xwedaneke ku te çi pêş te çi hazir kiriye dî çi pêşkêş key bo sibe. Heve ye. Sîh roj me yê heyn. Pisyara me eve ye el xwe bikeyn. Van sîh roja te çil bere. Have plan. Pisyarekê li xwe bike. Te çil bere. Çi bikey? Dî çi key? Gelo ca di pisyarekê te çil bere Ramazan? Walla niza. Evê biştê niza û exîrî li bîdayetê gel wî dabîn heger em kamîrekê dane ser serê wî kesê evê bê plan evê nizanê dê çi ketin Remezanê de bîdayeta Remezanê heta exîrî Remezanê dê çi derkevîtin dê bi xêrê gelek gelekî kêm dê derkevît. Evê hizir kirî û planek danay Subhanallah dê tiştê gelekê mezin derkevît. Seyda eve ne tiştekê yanî bêjînê tinê bû îbadata bû hemû tişt jiyanê de. Dîrasatê ser wan taleba kirîn evê kulliyata merhela çarê dîrasa ser hindeka kirî yanî li dîrasekî ji dîrasatê ecnebî ku evê bixwe planeka Dirist danay û ya wazih danay berî texerrucê. Piştî texerrucê bi çend saleka yê çûn jiyana wan berê xwe de evê. Evane ku çi bi destkev dest ve hatîne. Yani nisbet xerîbê ecêbê derdikevin. Evê bê plan xilas. Evê çi plan nebin axifneka can hebî de eger te çi plan nebin dikeviya bin plana xeyrê xwe. Dor vêre bêjîn meselen Bi tiriya xelkî bîtin di van babetê planê û danana armanca da yanî bijîn bê ageh bin yan wekî dibêjin hemî pêk ve bijînê tebayê hemî ya. Li vêre evê hû wextê çite di Remezanê de an wextê di vê Remezanê de ki bijîn ev ser de hat dê çi bijîn karîgerî li ser wê hebîtin? Bêşik sekê vê gavê sê de ev radyoyeke televîzyon in bo nimûne. Here berê xwe bide her pitir babetê muessesatê îlamî plana ku quweta hey bû Remezanê. Yekî meselen filmekê didanê te ser. Yek dê meselen dek helqê hazir ketiye dek babeta. Bû çi? Bû serinçrakêşana vî xelkey. Plana wan evê Remezanê min dek dest tiştî bi dest xwe veynê. Here dikandarekî Dikandarê plan hebît bo Remezanê zanît evê hey vê ev sale çi new'e bîdae bo xwe bînîtin da destkeftî bû bên. Dikandar e. Îca evê evê bê plan dê çi lê hin dikevine bin bin karîgeriya wan kes evê plan danayîn. Kurdî şîvînê kurdî û kurdewarî bêjîn. Heke vê govêk bişte yê çi şûl nebin. Yekî dî yê bişûl bît an niyet bît bişte seredanekê, bişte bajêrekî. Yekî bêşûl bibînî biştê tu gel min hî biçîn derkevîn. Wî çi planî ne? Çi rêk bi xwe nedayne, çi tiştek tizrê do niyo. Diyar wilo diyala dihêm gel te. Evro dît gel wî derkevî. Sibe yekî dî biştê were neçîn ne. Xwe gel min çîne filan çiya. Wilo gel te şêm. Eger yê xudan plan bît. Eger xudan plan bît. Êk biştê were kerem kem çîne vê şûlê bibore. Her gava te yek dît biştê bibûre ez bi şûlim, min şûleka diya danayê berê xwe bi xwe, min mew'idekî diyê hey, min tiştekî diyê bi xwe danayê berê hingî, bizane vê xwedan plan e. Ev ê dî hemû gavê yê bê plan e. Doktor li vêre bîtin kabira kî hez ket planîş hebîtin. Bes gel hindê da wextê xelkek meselen an hevalekî wî ye, xizmekî wî ye yan seydayeke daxwaziyekê lê dike çi bo derkevnekê bî, çi seredanek bît ewek bît bîtin dê plana wî hête têkdan gel biçît û neşêt bêjîtin nexêr li vêre eve çawa serederî bike. Gelek geleka fere hema nika Remezan eve plan eve ye. Plan bêjte te hindek karê heyn Belê. Fertirin şindek kara. Hindek xêrê heyn fertirin hindek xêra. Belê. Plan eve em behsê çi planê? Hindek şûlê heyn. Ê ewe ye nika min planeka dane ez bi xwe meselen cizeka Qur'anê bixînim. Belê na plana min ra maleka cîrana min mihtacî min bû, cîranek ji cîranê min, seydayekî min mihtacek bû. Mihtacî hacetekê bû. Ne her tiştekî îtiyadî. Ez cüz'eka Qur'anê min ê dane. Bira derek hemû rojê tê telefona bo min diket. Bêşûl ha sohbeta dala bi sohbeta kom. Hindek sohbeta bikin. Ê eger min plan dana ez vêt êreş vêt vêt hindek cara bir me xelkî ne heyr. Belê eger karekî diyê fertiriş karê min danay bi xwe. Min hebû vêt ez gel wî biçim. Eve dibîte çi? Eve plana min e. Plana min mina danay Remezanê de di wan kara kem ev karê xêrêt wan gelek zortir. Hindek xêrêt heyn hindeka zortir in. Wextê wan nefsî yek ihtimala bes xêra vê pitir e. Yani xêra wê pitir e. Çawa tu talebe bî wextê tu pisyar bû te tên tu cab deve pisyarê xwe. Hindek pisyar ser derecekê ne, hindek ser 10 derece ne. Ê eva 10 derece vê tu pitir giringiyê bideyê ya eva yek derece. Nefsî cabe, nefsî mesela ihtimala wextî ji bibetin, bes netice gelek gelek ferq e. İnsanî neşid bêjte xelkî nexêr, ew çi cara neşid planê xwe cibecê ket, hemû carê dê kevîte di bin karê geriya xelkî, belku em bijînê palê xelkî ye. Fe insanê yani xudan şexsiyet ew plan hebît, ew şêt hindek cara bêjte xelkî nexêr, taybet Remezanê da. Telefon dê bû tehîn. Bo nimûne kîş planet min ew e. Telefonê dibêjim ez dest nedemê. Demê ez et nav şûlê xwe dabim, şûlê ez îbadetekê da, tesbîhatekê da, şûlekê da, telefonek dihêt. Ê telefonê piştî bêneka dî dibêjimê her dest nademê. Fêr bibît miqabil. Xwe ez ney meftuhim, ez kes meftuh nîme bi xelkî. Her ke va yekî hez kir telefonam ket gel min bavêtin. Her gav yekî hez kir bête mala min bête mala min. Hindek cara vê dibêjîne ve îza qîle ve qîle lekum irci'u ferci'u. Raweste xwe telefonê ji ferci'u ya tê de hey. El vêre vê beramberîş wextê talebiyê diket yan daxwaziyê diketin wextê nexêr bersivayî tê te dan vêtin ew jî yanî tiştekî asayî werbigirî. Çunkî li vêre gelek cara îhtîmala ev ê beramber asayî wernagirît. Berhindê êdî ji dê wekî bijin şîna ku bijît arîşe navbera me de dirust bît, dilman dirust bît. Dê plana xwe bicihêlît dê geyî te wekî bijin plana wî cêbecê kir. Bijnê evî însanê şexsiyeteke qewî hewîtin. Îtîrafê bi şexsiyetên muqabilê xwe wextê diketin ev ye. Demê wextê tu daxwaziyekê lê dike ew daxwaziya te cêbecê neketin. Vê tu yekser tu bizanî heke tu têgeh însanê bijtê têgehiştî bî şexsiyeta wî evî bi xwe şexsiyeta xwe ya hey. Mena xwe ne her demê min gotê were ez yekser hizra xelê mena kerib min ved bît mena nevêt egel min bêt mena tiştekî diyê hey. Evan wekî gotî zanna xerapê bin nexêr evî planeka hey ne wekî min e. Plana wî vê gavê ne digel min gel te hêm bes ez vê gavê digel te nahêm. Bernameyê seydi were bername ez me te vê gavê ez nahême bernameyê sibe dihême bernameyê. Ne mena min bername nevêt min divêt bes vê gavê hindek şûleka diya fertir min a hey. Doktor eger em vê pirsiyarê bikin yanî em ê di hefteya êkê de em çi plan bi xwe danîn hefteya êkê û destpêka Remezanê ye ku bijîn van hefteyê an van heft roja bijîn bi zortirîn mifa lê wergirîn zortirîn xêr bi dest xwe vebînî. Seyda geleka fere ewil kar em bikin vê hefteya ewilê ewilî de ya Remezanê de hemû zana dibêjin tewbe ye. Pişêmanî ye. Vêt em pişêman bîn. Bes di çawa pişêmanî jî bîn. Yani pişêman bîn. Vêt xwe binasîn yani. Vêt rûniştinek me digel xwe hebît. Rawistanek digel xwe hebît. Evêt xwendewar ez gelek hez kem wereqekê bîn nederê. Xeletiyê xwe binivîsin. Binivîsin. Nîşe xelkî neden her bi xwe binivîsin xeletiyê xwe. Yan tu yekî binasî nêzîkî te ye gelek. Bêjî ka hindek tiştê tu dibînî sal û xet û hindek reftarêt min ê tu baş nebin bo min bêje. Gelek geleka fere. Pişîmanî. Pişîmanî her kiryareka me kirî ya xelet, her gotineka li devê me derket bît xelet, taybet taybet mabeyna mirovê bi Xwedê. Ka her kelime têra xwe gunehê xwe zanê dikin ka çi ne xeletê me çi ne heke îtirafê pê bikin. Gel dewrûberê xwe li xema nêzîktir dayik û bav bin eger sax bin xwişk û bira ne xêzan e kur e kiç e bira ye biraza ye mam e yanî ev ê sinûrê elaqat te gel dîv derecê wan derece ûla dayik û bav û eyal û filan heta exîrê. Gel ew komelgehê tu tê de dijî ka te çi heye. Ev e tewbe pişîmanî van xeletiyê me kirîn vêt em baş û baş çikî xeletî wekî çinîne seyda der'ul mefasidî ewla min celbil menafi. Vêt em muhawele bikin xeletiyanê xwe kêm bikin. Wextê me xeletî kêm kirin ev xwe otomatîkiyên başî dê hên. Ya dî gelek geleka fere ez vê nasihetê li xwe dikem û xwişk û birayê xwe dikem. Bidayeta Remezanê gelek guhdariya wan we'da bikin, wan ehadîsa bikin, wan kurte vîdyoa yanî ev ê taybet behsê girîngî û fadl û ecra Remezanê bikin. Geleka fere tu bixînî eger tu xwendewar bî yan guhê xwe bide eger tu xwendewarîş nebî yan xwendewarîş bes guhê xwe bide bixîne gelek wan hedîsa bixîne wan mew'uza bixîne behsê fadla Remezanê bo te bikin ku Remezan çend yanî heyveka mezin e ne tiştekî îtiyadî ye di mêşkê mirovî de mezin bî. Di çi çi bît eger mirovî pitir ekid bijîn temaşa wan vîdyo kir wan muhadara kir ev ê ku bijîn heybeta Remezanê û mezinahiya Remezanê bo mirovî diyar dikin di çi hête guherîn wextê mirov temaşe biket. Wextê tu dizanî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem girîngiya dê ve heyvê. Pêxember pêxemberatiya xwe di Remezanê de digel Cibrîlê hemû şevekê rûniştinê dihewên. Xeyrî Remezanê ev rûniştine nebûyne hemû şevê. Bes di Remezanê de hebûn. Wextê mirov dizanîtin di Remezanê de mezintirîn peyama Xwedê Teala ya di vê heyvê de nazil bûye. Wextê mirov dizanîtin di vê Remezanê de ev kewne yê geş bûy bi hatina Quranê. Wextê mirov dizanîtin nîne wekî vê heyvê xêr tê de mudaef bin. Niye tu di heyata xwe de niwêjekê bikey xêra wî bigete vê derecê. Niye, niye di jiyanê hem 11 heyvê hem ev ê di borî de bi vî şikleyî. Niye tu wekî vê heyvê de leşê te, hizrê te, dilê te yê berhev bîtin û yê berhevkirî bîtin bo gehiştina xêrê. Niye wekî vê heyvê asteng rakiribin Xwedê Teala ev ê me bi çi şiklekî em neşîn rakin girêdana şeytana şeytanê mezin ku ev ê plan der û subhanallah ma mirovî dibînît her vê hedîsê berdest te dibînîtin berceste ye wekî tu çe mizgeftekê vê govê here berî Remezanê tu here mizgeftekê di nav Remezanê de here vê mizgeftê. Bêşik her mizgefteka berî Remezanê yek rez bît Remezanê de bîte du bîte sê. Ê ev ê çi ye we li van nekirî? Ew berbestê te rakirîn Xwedê Teala ev ê şeytan dan te rêka însanî. Wextê mirov meaniyê di vê Remezanê zanît ku heve ew heyve mirov pê tê de şehn bî dîja çend ehadîsê teyn çend gotinê teyn çend ehadî şirûvekirinê gelekê ew ê teyn rastî min Remezan dilê mirovî de mezin bît. Mirov welê têtin ku mirov hewl dê detin yek lehza mirovî yek saniya mirovî yek deqa mirovî bêşûl neçîtin. Plan ev ye. Yani ez hesêba deqê bikem. Zana çi dibêjin seyda yekê zana yekê selef salih yek dibêj tê divê wextê wî bibet. Gotî min şûleka bi te hey. Gotî rojê rawestîne hingî şûla xwe bo min bêje. Dizanî ev mirovê ye yanî bêşûl e. Gotî rojê rawestîne ez ê him gel te axivim bila. Da wextê wî neçît. Tu ez zanim tu dê hî şûlekêk bêjiye min gel min şûlê bêşûl û sebetê bê mifa min dem niye. Min ew dem niye. Kes wekî mirovê zana û ev ê ehlê Xwedê vî girîngî neda ev ê zanî mezin e tiştekî mezin e. Hebûn yê çûyîn serê xwe şuştî li derê yekê danê kitêba bo xwendî. Yê çûye jûr ve biştê bes de ev demê min neçîtin. Devê de ev deme neçît. Yê çû serê xwe bişû çû hemamê ve. Ku însan xilas nexêr de ev wexteş neçît. Yekê dana ber derkî kitêb bo dixwendin heta vê derecê. Vî tu Ekî însanî himmet hebît xilas. Men talebe el-ula sehira el-leyalî. Zanî ula ye, zanî mezin e, di tiştê qurbaniyet mezin ji bo te. Doktor em behsê hindiş bikin di heyva Ramazanê de bîtin xelkek hebîtin meselen şûlê xwe kêm bike ev şûlê meselen yê zêde girîng bît îlla yê zêde girîng bît ne ku dê hêlî te piştî Ramazanê yan dê hêlî te wextekî de ku wextê wî yê pîroz li dest wî nedet. Li vê re ev xelkê ku bijîn gelek şûl hebin. Wekî wan nebîtin ku bûşayî hebîtin di Remezanê de. Ev e çawa serederiyê digel vê heyvê bikin û çi çawa planê xwe rêk bêxin? Geleka fere nû ke em bîn vê bîdatê van heft roja bîn planekî bi xwe bi vê zbûê danîn. Bi xwe bi vê bû heyvê Remezanê xirê danîn. Bes vê zbûê danîn. Me çi tişt hene, me çi kar hene bo vê bikin. Sekê. Herî kî li me çend dewrekê hene. Yani çend edwarê hene. Mesela berê xwe bide xwe. Çikî kes wekî kesî niye. Mesela ez babim rexekî ve û rexekî dibe ez kurim min dayik û bavê hene. Yani min eyalê hey. Rexekî dibe ez zalam min xêzaneka hey. Rexekî dibe ez mesela mamosta me min dewameka hey. An muwazzifim. Mesela her yekî berê xwe dide xwe ka çend şûl hene, çend kesî li hîviyê hene. Ev e wek wacîbat in. Ê îca were me wextê hey, me cesedî jî hey, me xewa hey, me xwarina hey, me bêndana hey. Ne mana plana we hemû tiştekî yê deq û deqkî û cîhazekî em şûl dikin. Nexêr. Ne bêt em bîn atî kulle zî heqîn heqeh. Bizanîn her biwarekî heqê wê bidînê, her giheka leşê xwe heqê wê bidînê. Çavê xwe Ka çi ye, çi baş e bo çavê me Quranê berê xwe bideynê? Guhê me çi baş e di vê Remezanê de, vê esbueyê çendê guhê xwe bide me Quranê? Vexwendinê çi vexînim? Dayik û baba çi bû bikem? Xwişk û bira çi bû bikem? Kur û kuçê xwe çi bû bikem? Xêzanê çi bû bikem? Daîrê çi bikem? Terawîhin çi bikem? Yanî wextê mirov hizra xwe şola diket, wexit me têra hemû tiştayê heye. Wexit me têra hemû tiştayê heye. Ew tiştê wextê me diben vê vê heft van heft roja de zira xwe tê de bikin. Bo nimûne ji hem ya master ev mobayle ye. Tu berê xwe deye çi? Tu berê xwe deye çi? Wextê te pitir çi ve çi? Her mobaylekê vê gavê tu vekeyî nav de hey ka dibû te diyar tixît ka tu projê xwe bi çi vediborînî. Tu berê xwe deye çi pitir? Tu çend demê xwe di Facebook, Instagram, me nizam Snap alemê her tiştê Maşallah bername turê civakî zor bî. Ji her yekî heke çarîkekî li mirovî bibet ev e saeta saeta. Bes tu hizir ke ku kî pitir bet kêm ke. Dest pê bike kêm ke. Yan heta ew ê hey mihedded wext. Yani wextê wî kêm ke. Wextê bide hindek tiştê diyet ava ker. Bes te berê xwe bideyne xelkî van heft roja ragirîn. Ew yanî xelk çi dike? Berê xwe bideyne xwe. Xelkî çi cilike ber xwe, çi çi hîna xwarê, çi kêrê, çi xwar, çi vexwar. Newroz e dê şikila maşallah şikilî zor dibin. Ve heyekî xwe keş xwe dike xwe dîn te xwarê. Heyekî ji berê xwe bide tê vê divexînî ka çi nivîsî, kêrê bû. Wextê xwe tu rojê berê xwe dayê sed kesa yek û deqe ve sed deqê te bes hindê ve çimka yekî çi kir û çi nekir. Çi bû te zivilî. Çi îstîfade li te da. Ew kesê berê xwe dide te xelkî berdewam min biştê min reqe ber nase ma te hem min bezê xema xwe. Baba ji te cantir e û ji te zêdetir e û bejna wî dirêjtir e û çavê wî kesiktir e û ciwantir e û pirça wî zertir e û sara wî spîtir e bilindtir e û niza mala wî ya hû ye. Xelk tiştê dikirê nayê te xwarê bes tiştê yani numudecî bes wan tişta ji tîn te xwarê belav diketin ew tiştê mîthalî yê dikenî tu niye hemû gavê nakenin. Hemû gavê ne bes van tişta tî nexire vêt ho vêt me ev plana hebît ev plana te behsê Xezze kir vêt hizra me da hebît yani bi silmanê teyn vê gavê taybet el Xezze yani non niye bixwin xwarin niye bixwin jiyan niye neşên rojî bin neşên bin vin bixwin vexwin rabin rînin gelê ku diba me planeka giştgîr hebît van heft roja de ez eşêm vê bêjim seyda destpêkê tewbe ye piştîngî hizir kirine Guh dane îkil wan plana bi ecrêt fedlê Remezanê ya sêvêt bêm edwarêt xwe diyar kem. Her biwarekî bêm heqê wê hindî bişêm bidemê. Belê doktor eger em vê pisyarê bikin em bijnê ev plana rojane eger nimûnekê li rojekê bînîn çawa wextê xwe li ser vê planê dabeş bikin. Ey destê te xweş bo vê pisyara geleka giring. Vê roja me kengî dest pê biket? Berî paşî wê dest pê biket. Em çîne ber dergehê Xwedê rawestîn. Qiyam leylekê bikin eleqel du rik'a sineta bikin de Qur'anê tê de bixînîn. Piştî hingî paşî wê digel malê xwe bixwîn. Ev ê ededek terk kin ev ê paşî wê nexwin gun ne guneh e bes yanî bereketê de niye û kesê paşî wê nexwin. Sihûr geleka muhîm e. Piştînkî planekê danê biçîne mizgeftê, heger neçe mizgeftê ew ê dîr bît, mal nivêja xwe bi cemaet biket, jine her ra bîteve, bila adêj da bît her ra bîteven, mala xwe bi xwe îbadet hesab biket wextê paşî vê çêdiketin. Piştî nivêjê heke bimînîn bênekê ezkara bi xwe bikin. Piştî ew ê xwe bigirî taqata wî dîf taqat û quweta îmana wî xwe bigirî heta rojhelatê piştîngî bi xwe binvîteve, zikira û Quranê bixwînît, bênekê binvît. Ev nivistina rojê heta direng cerîmeyeke mirov digel leşê xwe diket, cerîmeyeke digel vê heyva Remezanê diketin. Piştîngî bişte şûlê xwe. Zewq û ew bê teve piştî nîvro bena mecal hebî bêneka dî binvît rabî teve mîn plana wî eve mizgeft bît bê teve bi xwe karê xwe biket heke jine şûlêt mal biket heke zelam hindek çi şûl hene bi xwe tiştekî xwe bû tetwîr û pêşî xistina xwe Qur'anê biketet nav re mabeyn her nivêjekê tiştekî lê bixînît hindekî guhê xwe bidetê bernamek hebît helqeka giring hebîtin guhê xwe bidetê ya tarîxî bît ya xirab tê de nebîtin gel eyalê xwe rînêtin xwarin geleka giring e fitara pêkvel mal bête xwarin ev e gelek geleka giring e hawkariyayê ku du bikin mal da Remezanê de taybet jin gelek mandî dibin yanî xwarinê cûran cûr kêm ken yanî xwarinê îhtiyadî bin ku muhîm zehmet û madîbûn gelek tê de nebît sedeqeyek tê de hebît rojê xwendeka xêrê tê de hebît mirov bo eke bistanê biketin seredanek tê de hebîtin bo nexweşekî bo nasyarekî dê bir plan. Eger Kurdî doktor te behsê kêmkirina xwarina kir yani ku sifreka mutewazî bît. Vêre gelek cura taybetî bijîn sinop û yani torê komalatiyê welê kirê ku sifre gelek bête razandin û xemilandin. Vêre ev ê ku bijîn li ser wî bernameyê çî teyva Remezanê de çi biryar bidet? Xwedê ez xwe guneh tê digehem ev ê xwarinê xweş tîm nexwarê. Bêrêziyekî beramberî vî xelkê xirê dikin. Bûçi? Çünkü tiştek tê hey biştê ev ni'metê Xwedê dayne te nabe tu ni'metê xwe xira nîşe xelkê didey. Yan ev ê gelek şikilê xwe tîn nexwarê caniyê xwe eres dikin. Bo jina taybet her guneh e. Yani çi mana heye min pê çênabê goştî bikirim xwarineka xweş. Bîte nefsiyen çi care tê negehê xelk keyfxweş bîtin wextê tu tiştekê xwarinê datên taybet xwarin. Ev e yekî yani nefs nizmiya xelkiye çi bijîn ev ê gelek xwe tîn nederê tiştê xwe tîn nederê bi xelkê eres dikin. Tiştekî bîne xwarê ku xelkek mufayilê biket. Destê te xweş bin doktor jazakallahu xeyran ve barakallahu fîk. Belê rêzaran piştiyar zor in bername gelekî berfireh xwe dê hezketin rojanê dibihêt xelekê dibihêt dê digel êk û du bîn û dê gehîne dîdara êk. Hêviya me ew e ev xeleke bibîte cihê mifayî bo me hemiyan heta xeleke kadî bimînin bin çavdêriya Xwedê de.